Encûmena Ewlehiya Netewên Yekgirtî navê çend kesên îslamiyên tundrew li Sûriyê û Iraqê xistine lîsta reş de. Di nav wan de şeş kes bûn û goyek ji wan berdevkê Dewleta Îslamî ye û gef kir bi danîna sizan li ser her aliyek piştgêrî yan perebêdana van kesan bike. Encûmen bi dengê her 15 dewletên tê de erê kir li ser wê biryarê ya ku ji bo lawazkirina Eniyet El Nusra, baskê rêxistina El Qaîdê li Sûriyê û Dewleta Îslamî. Ku ev grûpa tundrew tê naskirin wekû grûpek cudabûyî ji rêxistina El Qaîdê ya ku dest danî li ser zeviyek fireh li Iraqê û Sûriyê û Xîlafeta Îslamî ragihand. Ev biryara ku roja Înê derketî navê şeş kesan ragihand ku wê bên qedexekirin ji çûyîna derve û ji çekan û cemdandina pere û di nav wan de Ebû Mihemed El Ednanî berdevkê Dewleta Îslamî ku regeza wî Iraqî ye û wek zilamê dudwan di dewletê tê naskirin ku nêzîkî Ebû Bekr El Bexdadî ye. Di nav lîstê de jî navê Seîd Erîf hat ku hevserokê berê di artêşa Cezaîrî de ye. Ji neşteciya îcbarî li Ferensa reviya sala 2013 û tevlî Eniyet El Nusra bû li Sûriyê. Kesê Siûdî Ebdulmihsin Ebdullah Îbrahîm Şerix yê ku serpiriştiya Eniyet El Nusra li parêzgeha Lasqiyê li Sûriyê dike. Di nav biryarê de jî hatiye şermezarkirina çekkirina şervanên biyanî û amadekarî bi danîna navê her kesek alîkarî û pere didê çekdaran di nav lîsta reş de. Her wiha nedirehetiya xwe xuya kir derbarê firotina neftê li wan deverên çekdaran dest danîne ser. Mark Lyall Grant, Balyozê Brîtanya li Netewên Yekgirtî û Serokê Encûmena Ewlehî got ku ev grûpên tundrew nikarin xwe ji dinyayê cuda bikin û eger piştgêrî ji wan re rawestiya wê nema karibin karê xwe berdewam bikin û ev armanca vê biryarê ye. Hêjayê gotinê ye ku ev biryar hat standin di bin bendê hefta ji Mîsaqa Netewên Yekgirtî. Tişta ku moletê didê Encûmena Ewlehî, biryarê û sizan cîbecî bike bi zorê jî. Lê rê nadê bi bikaranîna hêzên leşkerî ji bo mameliyê bi çekdarên tundrew re bike. Bo programa Ark, Bahar Derwêş.